Dema me bulten, bultena niha amade dikir, produserê min Sabah Mîranî hat vîdeoyek nîşanî min da. Hûn ê niha li ser ekranê Rûdawê bibînin, ji min re bi rastî gelekî xerîb hat. Min got Sabah vîdeoyeke balkêş e ka em belav bikin. Ehmed, Baş. Ji we re hinekî behsa mayînan bikim ez ê. Piştre hûn ê bi xwe li dîmenan temaşe bikin. Hûn zanin Sûrî bûye yek ji metirsîdartirîn, xetertirîn welatên cîhanê ye. Ne tenê ji ber şer û hebûna bi sedan grûpên çekdar lê ji ber ku li wî welatî bi hezaran mayîn hatine çandin, kê ew çandine 100% ne diyar e lê piraniya mayînan yên DAIŞ'ê ne. Niha meselen biyabanên sehrayên Dêrezorê, Humsê, Hemayê tijî mayîn bûne. Tiştê xerîb çi ye? Ciwanek li sehra Dêrezorê dobelanan kom dike, kimî kom dike, lê li mayînan rast tê. Weke ku dobelanan kom bike bi rehetî destê xwe davêje mayînan, yek bi yek wan mayînan ji erdê radike û datîne aliyekî. Li vê vîdeoyê temaşe bikin. شايفين هين قاعد اريد اشل على البلاوي من هالطوفان. لا لا يا اخوي، احنا جماعه ما احنا جايين مشاكل. Ew mayîn ne binêrin wek dest destê xwe davêje bin wan mayînan û dide aliyekî bêguman xeter in gelekî metirsîdar in tew dît ji nişkê ve teqiyan.